Kî tê bîrê we me çû hemas dikirî. Noka em kar li malê xwe çêkin û jê xweştir û jê paktir jî lê binirin. Merhaba ji we re çûn û halê we şalongî di xêr û xweşiyê de bin. Xwardinê me her û hemos hemsê em dikirin. Bêr dibênim ser bi Hecî Şamle. Elmuhim yanî em kêr û hemsa çêkin û karin li mal çêkin. Pir yanî li me re diwafirê teban. Yanî yo cî pero de jî yo cî xweşbînê de û pakbînê de tiştî malê me re yan tim baş qey me re ji heqê derê. Rind bikenê. Yanî îkê wana dest me re da biborê. Bes hewa yanî sirrê vê tiştî yanî wekî din yanî îkê yar binecihê. Lenê tihînê hûn kom bi kêfê xwe têkinê ê ji tihînê temê tihînê pir hez dikê lê no ê ji temê tirşbînê hez dikê lê no ew orta îşê we ye. Em dest pê bikin bi hev re. Sekin nûko û hanoyekê destê me re do biborin û hîn min rind nekelin dîcim ku hûn ji wana pirtir bikelinin. Manê min got fetê dero hazir bê mimkin e eger nekim gî hemas. Hûn karin manê hemsa ji wana pirtir bikelinin û avê nûko jî li kêlekê ew jî meqem e û xweştir e. Berî giya em ê di kose nûk têkine xelit û wek kosek av teqrîben. Mumkin e zêdetir. Elmuhim gerek e yanî av çîçkî bi ser noka keve. Noka em ê li we bimirînin nêzîkê de ji çûye. Yani ê min koseleyên rind tije nebîn min dîsa av kire. Oha naye sekin. Ne bêrdayî ki bi ser keve jî me rar nebe. Oha na bi kevçikî dûxre bikin. Û noka em ê ser dêve bigirin û xelit bişixulînin. Û bes çîçikî şixulî em ê ser dêv vekin. Çunkî qaling dibe orta xelat ê pir xelat yanî ne pir bi quwet bê nikane bihêre. Em ê bi kevçikî hona di ser û ser re vê re harikin. Wekî hûn dibînin. Yanî pir kevçik mekinê ê li şefra keve. Êkê hona be em ê di ser re vê re harikin. Û teban bêlin çîçikî rind bihêre. Yan gerek ê hemas hûn zanin êkê pir hûr bibe mena ku kuşt. Xelatê xwe û sekin çû hûrik bûye û qalingbînê xwe jî pir rind e. Û wekî me gotî yanî ekîd yanî no feşlê baro êkê tim rind bibe. No ku mesela hûn ê sekin gi bêrde we dî çi kiran bîn tê dayê dîsa çend tene nû kana têkinê û xelit bişixulînin û dîsa no vê re bi kêf çi harikin. Û no no gi me dî teban bêrde qoling jî dîsa merikonê çik of têkê û bigerînê qûleyê yanî. Û no ku bo difeyê silav xelos bî em ê bûşkin zerkikê. Û em ê difak din bi qosir wê qiyosê dîsa di kose nok û kosek av em ê dîsa bihêrin. Û yanê hesab kemiyê hûn dixwazin yanê hûn kê pirî çêkin hindikî çêkin. Nokê kelondiyê zêde jî ez dikim tîrikî û dikim firêze. Kîşa gerekên bî dîsa ez derdixim çîçkî germ dikim û dihêrim. Yan dîsa hemsa pê çêdikim. Me cor bi cor yanê em nekelin nûko. Nûko xelos bî di feyde dê jî. Em ê nîv kevçe ê çoyê milh lêmîn têkine ya dixwazê avê lêmînê jî dimeşe û kevçîk çoyê xwe em ê têkine û li vê derê wek sê rib yanê kose tihînê min kirê. Tihînê jî û gitişt yanê wekî me gotî tirşmîn û der her kes bi kêfî xwe ê temê tihînê pir hez dike konê zêde bike û ê dixwaze temê nûko çikî were konê kêm bike jî tihînê. Û noka em ê rind tev din bev diro. Manê xwe bi halê û milhlê mîn û tihînê gîdino bev dikeve hew nûko bo. Û noka em ê di berê dikin. Çend saeto ana zêde ana wê tişta tev ev de dibe temê xweş dibe û qalingtir jî dibe. Û eva piştî çend saeta me derxist. Noka ana em ê di sehnikê de yanê wekî dilê we dixwaze û çi dixwazin dînin. Em kê rû vê rêkê pîşê we kin çi di sehnê de em çêdikin. Manê ana tiştkî şêrîn jê derê. Akîd hûn ê ji bîr nekin ji me re ku we eciband like çêkin û ji heval xwe re bişînin bila ew jî bielmin. Hûn karin vîdeo bişînin ya rabiteyê vîdeo. Manê îştîrak nekirî îştîrak kin yanê hûn ê pir fêdê bibînin. Înşallah em ê yanê weş weş xwarinê pir enwa'a em kê gî daxin çi xwarinê me û Sûrî hene heta dervayî Sûriyeyê jî. Hano meşûkê kir avê û em ê têkin îsîto û her çîçkî dîsa em ê şûkê xwe têkin wê avê manê çîçkî kok bibe netim û ew ê jî digire rind îsîto digire û kemûno jî em kê wiha bikin dîsa. Û me çiçik xeyr jî kir kêleko. Û hebo jî qolqê bacino hona me re wek çîçeko çêdike pir şêrîn e. Û em ê zêtê ji têkine taban zêtê me û zêtîno bê gendin hotê xwarin. Û me nan jî qewirandî. Yani binên jî biceribînin bixwin bi nanê qewirandî pir xweş dibe hemas. Û em ê menzer jî ana li dûr sahnê dînin. Şêrîn dibe wekî hûn dibînin. Pirsên we heye ser vê xwarinê meselen wê xwarinin din di telîqa de pirsê xwe dînin em kan cewabê bidin. Kir hemsê xwe û teban me wedî me çû çê kir gerek merçikiyana fantazino pê diyê yanê manê hûn manzerê xwe şêrîn bê dilî me re bixwaze me re ber wê sehnî were û saeta we xweş hûn tim bê min di xêr û xweşiyê de bay bay.